Ditirsim ey wetan bimirim nebînim bextiyarî tu. Binûsin wa li ser qebrem wetan xemgîn û men xemgîn. Zerfekî dawî ku gere tu biya bibî Sûrî bidî Celadet Elî Bedirxan. Wekî din temam şi'rê Cigerxwîn, şi'rê Siyapoş, şi'rê Kurdî, şi'rê Ehmedê Xanî, sedî notî wî şi'rê Cigerxwîn. Min digo carna stêrkî wî dihatin û diricifî. Ev e derdê ku pê çûne Memozîn, tu dê bimirî bibî derdî Cegerxwîn. Wala bûy derdî min. Wala me te bûy derdî bimirin. Ev çi ev çi bû ev çi bû ev çi bû ev çi ye ev çi ye em çi bû me çi dî. Hele ji me Kurda re ji xwe zîndan e. Ji xwe Şeyh Abdurrahmanê Axtepe di şi'rkê xwe de dibê cumleya alem di keyf û şahiyan de serbilind lê li ser me berf û baya ah û kovan bê îsa. Şêrê xwe ji nava dehlê derxe mê şêrê te bikujin te dernexî. Doktor Şiman Ebû Seîd Qizil Topraq ew rismê min wî ana bi hev re heye belkî dey hev rismê min wî bi hev re hene. Wê çaxê ew jî tenê hema çep bû. Min şi'rê Cigerxûn ji wan re dixwend, min behsa Kurd û Kurdistanê dikir. Xelk gihîşt hîv û merîx, miletê Kurd jar û bindest xew bi çavê nakevî. Mal û zêr û zîv û zeynet qet tesellî nade min. Navê min Mîsbah e. Zuriyeta mam aile me tev şêx bûne. Em zuriyeta Şêx Muhemedê Şembekî ne. Şembek gundekî Medîna Minewwer e. Di zemanê Huccacê Zalim de Şêx Muhemedê Şembekî hicret dike tê Sasonê. Zemanê Melîk Tabît bûye. Kurek Melîk Tabît nexweş dikeve Şêx Muhemedê Şembekî wî rehet dike radibe. Ji Maristo heta çemê Mala Badê ew gund çi hene li ser Şêx Mihemedê Şembekî tapo dike. Paşê paşê îca dirêj nekim zoriya te me pir fere ye gundê me navî Teraş e. Xwedê sala 1934 am li gundê Cano daye di nifûsê de kirine 1937. Çimkî ji bo xatirê piçikî dereng herin eskeriyê, ji berê heta na zarokê me Kurda me piçûk lê dixin ji bo xatirê em di eskeriyê de neperçiqin. Sala 1957 ez bûm esker çûm Îsparta. Ne ku ez xisûsî me Îsparta, tesadüfen tayîna min dan Îsparta üçüncü Er Eğitim Tugayı. Wê çaxê hevalkî min hebû talebê Rîsaleyê Nûr bû. Navî Mala Selîm bû. Bi heft heşt sala ji min meztir bû. Tevî vî awayî bi min re hat eskeriyê. Ew talebê Rîsaleyê Nûr bû, ew dixwest ku here Hezretî Ustad bibîne, min jî meraq kir, min got ez jî bibînim. Roja înê bû em ji terênê peya bûn, me pirsî xelqê Îsparta kesî nizanbû Bedîuzzaman tikî wisa niz got em nizan. Yekî got ya xocekî meşhûr li vir heye nayê roja roja înê nayê li mêja cum'ê. Me got me ew ew. Got wele merivkî pir meşhûr e, alimekî pir mezin e. Navî Mele Seîdê Nûrsî ye. Me got işte ew e wele em li wî digerin. Got talebekî wî heye boyaxa înşata difiroşe, boyaxa difiroşe. Dikana nîşan me dem şû dikana wî ewî pêriş pêrejî me re kir. Got îro în e Hezretî Ustad diçe Emirdağê metbaa taleba metbaa Rîsaleyê Nûr li Emirdağê ye. Got îro în e awa texsiyekî mûrade sor e li binê siya dara tuyê ye. Wê qaskî berê here hema xwe zû here û lê xwe bigînê. Cum'a xwe jî li Emirdağê dike. Lewma Îspartayê dibê nayê cum'ê. Roja cum'ê tevî talebeyê xwe xutba xwe li Emirdağê dike. Em çûn qaskî me Sofî Tahir hebû jêr bin Tahir Mutlu. Yekî qerrase bû dûrbê Seyîdê Emil Emrê Xerzî pê diket. Û şofêrekî kinik bû, yekî pir xweşik bû jî ew jî me gerse şofêrê wî ye. Me got hezî got wela wê qaskê din were. Qaskê me Hezretî Ustad hat. Hat me çû wî ziyaret kir got hûn çi ne bi tirkî ji me pirsî got hûn xelqê kurd me got em Diyarbekirî ne. Serê min da ber singê xwe serê min paçî kir û siwar bû li taksiya xwe wê here emir daxê. Wextê siwar bû serê jora serê wî li jora taksiyê ket şaşika wî serê wî ket porê wî dirêj bû hetanî bira porî dirêj bû. Rûyê wî tune bû, porê wî dirêj bû. Êdî me nepirsî çima porê te dirêj e. Di nava bölüga me û xaniya Hezretî Ustad da xeta trenê derbas dibû. Yanî tevî hev sed metre bi zor hebû. Di nava bölüga me û xaniya Hezretî Ustad da. Êdî ez her roj çûm bi Hezretî Ustad. Ev hevalê min jî carkê di car bi min re hat. Min ji hevalê xwe re got, min got, Ji Hezretî Ustad re bêje dengê viya pir xweş e, dengên pir xweş e. Ana hûn kevin qaset maset hûn ê dengê min seh bikin. Ti kes berî min qasetê bi zimanê Kurdî tije nekiriye. Ti kes sala 1962 da ev ê wek girover bûn min tije kiriye. Ez birayê xwe re bêjim got ya neyarê dawa Kurdî bû hevalê min. Talebê Risaleyê Nûr ku wan xapand bûn. Hedê Hezretî Ustad Halbukî pir welatparêz bû, Kurdekî pir mukemmel bû, însanekî pir mezin bû. Bi her awayî zatekî pir mezin bû. Min got nana ez Tirkî ne, bi kurmancî nabêjim. Got ustadim got hevalê min dengî pir xweş e, bira îlahî kî jê re bixwîne. Ustad bê me'dê xwe got bira bixwîne. Min jê rabû ev bi şi'rê Nesîmî Fuzûlî hene divê belayî masî waye mubtelayîm ya Resûlallah. Zebûnî penceê nefs û hewayîm ya Resûl min xwend. Rokî em li tenê me min got ustadê min got bêje kurê min. Min got çiqas şair di dinyayê de ne şerê te bezanim. Got mesela min got mesela ez Eliyê Herîrî Bêkes Hijar Feqiyê Teyrat Siyapoş Ehmedê Xanê Şeh Ebdurehmanê Axtepe Melayî Zeyrî Cegerxwîn. Got Cegerxwîn min got belê. Got bixwîne ka kîja şi'rê tê bixwîne a Cegerxwîn. Ev şi'reke wê heye dibê şer'a nebewî hukmê hedîsan wê hilat. Bo şeyx û mela malê dinê fitr û zekat. Zanim ku heye piştî heyatê re memat. Zanim ji Xweda pêştir tene kes ebedî ya Reb tu ji bo miletê kurdî mededî. Go go kîja îtîqadsiz di heqê wî de bê gotiye bê îtîqad e? Ya min di dilê xwe de got min got wela înê hevalê min ev ê ku min re hatibû ew ew di heqê wî de bê îtîqad e. Di peyvî de ez bi Rebbê Ke'bê bi Muhemmedê Medîneyê kim. Di navbera min û Hezretî Ustad de zemanê Tirkî rabû. Yek şi'rekî Melayê Zeyrî ji min xwestiye, ew jî a mey nenoşî Şeyxî San'anî xelet, ew neçû nêv Ermenistanî xelet, mislê Mûsa wî tecellaya te dî ê tu dî kanî xeta kanî xelet. Vê şi'ra ku Melayê Zeyrî li ser Şêxê San'anî gotiye, Bi vê şi'rê xwe tenya xwe niye. Wekî din temam şi'rê Cigerxwîn, şi'rê Siyapoş, şi'rê Kurdî, şi'rê Ahmedê Xanî, şi'rê Şeh Ebdurehman Axa. Sedî notî wî şi'rê Cigerxwîn. Min digo carna stêrkî wî dihatin û diricifî Sofî Tahir hebû xizmeta wî dikir. Dibên Tahirê Mutlu jê re. Bi milê bi milê me didenê cilê esker yasax bûn. Me cilê sivîl xwe dikir em diçûn. Bi cilê esker tu nikaribûya herî behsî ustad. De ne li sirgûnê bûya. Gere esker mesker neçin siyasî tişkî tu nebe ke ene eskerin siyasî ye. Sofitar digo ben sen ben, ben sen asker olduğunu biliyorum. Sen bir şeyler söylüyorsan üstadın kalbi zayıftır. Ona bir şey olursa senin böyle güne şikayet ederim. Ez sekinim Hazreti Üstad bu kurim çima sekinim? Digo ez gulam. Sofi Tahir nahile ez bêjim. Digo Tahir'i oğlum digo dur eğer benim sağlığımı istiyorsan bırak bu çocuk söylesin. Bunun söyledikleri bana gıda veriyor. Ben bununla deşarj oluyorum. Navbera min û Hezretî Ustad de îdê ji her roj ji me balê min jê re şiira dixwend pir ji me hez dikir. Min digot em çi bikin? Hûn tewsiya te ji me Kurda re çi ye? Digot kurê min du êşê Kurda giran hene, feqîrî û cehalet. Xwe ji cehaletê û ji feqîriyê xelas bikin. Hûn çiqa bikaribin bixwînin, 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 zarokê xwe bidin xwendin û xwe ji feqîriyê jî hûn karibin xelas bikin. Çimkî însanê feqîr muhtacê her tiştî dibe. Wextê feqîr be her kes kare pê her tiştî bike. Ji bo xatirê te nebî muhtac ji feqîriyê xwe xelas kî. Ji van her du derdê me, bela me, musîbetê me ji xwe Cigerxwîn jî dibe di şiira xwe de. Ey di welatê min tî bûka cîhanî de. Dibe di êşê me hene dijwar û xeddar, xizanî yek evê dî her nezanî. Yanî feqîrî û cehalet. Xizanî feqîrî ye, nezanî jî cehalet e. Hezretî Ustad Qedesallahu Sirrehul Ezîz ewî jî eyn awa digot. Digot kurê min xwe ji van her du bela û musîbeta xelas kin. Bixwînin, ez tiştek ji we re nabêjim. Bixwînin û bi wê minasebetî wenê muwafaq bibin. Tim millet bi qay milletê Kurd esîl tune, tim millet bi qasî milletê Kurd qehreman tune. Medeniyet û kultur û zanebûna temamê dinyayê ji Mezopotamya derketî û li dinyayê bela bûye. Eskerî qediya hatim malê. Ez hatim malê heta neçûm eskeriyê min şêxîtî dikir. Piştî dawa Kurdî ku me dest bi Kurd û Kurdistanê kir êdî min şêxîtiya avêt. Çimkî me dîna xwedayê şêxîtî gere tu bixapînî. Tu rastiyê bêjî kep te bawer nake. Ger ez miletê xwe şiyar bikim bi çi dengê min pir xweş bû, min şiira pir zanbû bêjim. Ez belkî sed cara hatime girtin. Wextê min şêxîtî dikir, herba Îsraîl û Ereba dest pê kiribû carkî. Sîna Çewlî ketibû destê Îsraîl, Golan Tepelerî, Ebê Sûrî ketibû destê Îsraîl. û îca mirîdê me dihatin ba min û îca dest û piyên paçî dikirin. Wextê ku îca min rastiyê ji wan re got min dest bi kurdîtiyê kir, gotin kurê şêx riya xwe şaş kiriye. Wextê ku min wextê min malê wan dixwar wê çaxê min rastî xeber dida. Wextê min rastiyê ji wan re got îca min xwe riya xwe şaş kiribû. Hesab dikir fehm kir min çi got ne wisa. Dene ana gotin kî me min kirê kitab binivîsandiye min gotiye kesê rastiyê got kesê ku rastiyê got xwe bi rastiyê girt. Ya kuştiye, ya girtiye, ya birçiye. Me bi tenê girtin kirin qolikekî 35 roj tê de mam. Ev şêxeş de esker bû. Şêx dene millet wekîlî mihtacê rayê şêxan e. Nûrî Onur hebû, Nûrî Onur. Millet wekîliyê Diyarbekî Demokrat Partî bû. Şêxeş ev şeba Nûrî Onur, Kamîl Taş jî Fikrî Arix. Min ji hepsê berdidin bi torpîla Şêx Eşref. Îca min li wir şi'rê Cigerxwîn xwend di daweta Nacî Qutlayî de Elî Qaraxan hebû ewqat bû senatorê Hekarê. Elî Qaraxan xelqê Siwêrekê bû. Masa xwişkênan ji heyecana. Doktor Şiman hebû Seîd Qizil Topraq. Ew rismê min wî ana bi hev re heye belkî dey hev rismê min wî bi hev re hene. Wê çaxê ew jî tenê hema çep bû. Min şi'rê Cigerxwîn ji wan re dixwend, min behsa Kurd û Kurdistanê dikir. Bi wê minasebetî min girtin ha. Lewma min girtin pê 35 roj mam. Sala 1951 Selîm Ezîzoglî hebû eczacî bû kurê Huseyn Axa bû mezinê Farqînê bûn. Pir muhterem aîlekî ana ji aîlekî pir muhterem in tev. Ji sedî û notê wan mukemmel însan in. Ewî zerfekî da Mala Ebdulkerîm, Mala Ebdulkerîm mezinê me Kurdê Farqînê bû. Em tev li pey wî bûn. Bi umrê xwe ji me meztir bû, bi zanebûna xwe ji me zanatir bû. Zerfekî da wî ku gere tu biya bibî Sûrî bidî Celadet Alî Bedirxan. A îca ez Mala Ebdulkerîm çûm, em çûn Sûrî ma ba Cegerxwîn. Wê çaxê Osman Sebrî li wir bû, Hemza Begê Miksî li wir bû. Seydê Mela Hesenê Serdî li wir Mela Hesenê Kurd. Doktor Nuredîn Zaz li wir bû, Doktor Nafiz li wir bû. û Cegerxwîn bû ji xwe Mela Şêx Mûs bû, navî Şêx Mûs e navê Cegerxwîn. Paşî rokê Medîna Xwedayê Celadet Alî Bedirxan govê îro serokê Xweybûn Cemiyetî bû. Celadet Alî Bedirxan serokê Xweybûn Cemiyetî bû. Qezetekî ji derdixist navê qezete wî Hawar bû, Hawar. Şo şi'r ki heye ez wê şi'rê bixwînim ana. Îca Celadet Alî Bedirxan beg hat, em tev ji berê rabûn, tev ji re hurmet kirin. Rabû Mela Ebdulkerîm wê zerfa ku Selîm Axa dabûyê da Celadet Alî Bedirxan. Celadet Alî Bedirxan eynî salê bû havîn û kete bîreka kudên bîra qederê. Çû nava erdê xwe pembû ajot bû. Bîreka ziwa giya ketiye serê zevtkiriye kete bîrê rehmet kir. Eynî salê 1951. Ez dixwazim wê şera wî ewil bixwînim. Cegerxwîn dibê begê min, serwerê min ey celadet. Şehê min, rehberê min pir edalet. Te binivîse di hawarê selaman, ji ber min va li miletê Kurd temaman. Çiqas Kurdê Anadolu çi Sûrî, çi Soran û çi Loran û çi Gorî, çi Zaza û çi Selxvan û çi Mîre gelek bêtin li Kurmancê Cizîre. Ji Nafiz beg bipirse ey begê min, Doktor Nafiz, çi ye derman ji bo derdê dilê min? Birîndar im ji ber daxa welat e, gelo derman heye jê re li ba te? Li ser singa me danî destê taze, di rengê ayînê dî dil nesaze. Dikir qîrîn digot derdê evîn e, ev e derdê li Ferhad û Şîrîn e. Ev e derdê ku pê çûne Memozîn, tu dê bimirî bibî derdî cegerxwîn. Wele bûy derdî mir. Wele em ê te bûy derdî bimirin. Sed esef van bax û bostanan ti car fêkî negirt. Ev hezar sal e li ser hev tu di zîndanî welat. Geh di bin lingê Selîm û Xusrew û Tûranê Tirk, geh di bin lingê siwarê Şehê Îranî welat. Yanî çiqa ez bê mubalixe 500 heb şi'r ji ber zanim. Şi'rê erebî zanim, farsî zanim, tirkî zanim, kurmancî zanim. Pirrî wî şi'rê Cigerxwîn zanim. Gelek şi'rê Cigerxwîn zanim. Cigerxwîn Fîlozof bû, dahî bû, elameyê bêje çi ji ger xwe. Ji bo Kurd û Kurdistanê pêştir kelîmekî din ji devî dernediket ji xwe. Wê bêje çi? Davêt rihê şêxa, davêt rihê axa. Digo şêx û axa bûne mîqrob ketine laşê teyzere dene berê axale re heqîqeten zulmê pil Kurda dikirin. Ana axalik rabû feqet şêxîtî zêde bû. Baş nayê bîra min. Dixwaz dixwaz 51 Yanî baş nizanim. Yalnız me diçû nav mezara şeira dixwend, min wê çaxê kitêbkî hebû navî Şerh Moxunî bû, kitêba nehwê bû. Me dixwend serê kitêba nehwê dibê El Kelîmetu Lefzun Wudi'a Li Ma'nen Mufred. Li ser mezelekî nivîsandî bû bi xetê erebî elfazê kurdî. Xet erebî elfazê kurdî. Digot ditirsim ama bi lehça soranî. Min xwend wê çaxê 72 sal berê rehmet kiribû. 72 sal berê ew mirî. Ditirsim ey wela ey wetan bimirim nebînim bextiyarî tu. Binûsin wa li ser qebrem wetan xemgîn û men xemgîn. Îca min qelba de bi lehça zimanê behdînî, kurmanciya me. Ditirsim ey welat bimirim nebînim azadiya te. Li ser kêla min binûsin welat xemgîn û ez xemgîn. Derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Gorîn te bikin cerg û dil û mêlak û himcan, dengê te yî xweştir ji ney û nay û bilûr e. Sêhawaz e dengek ji sirra bayê siba ye, avê dî ji dengê xweşîna dehl û reza ye, avê sisiya ji behna şemamok û gula ye, lewra ku li dinê tu bi nav û çi meşhûr î. Karwanê me wa bi rêketî lê şevreş û tarî, Sermayên di reşkuliyê di berfê her dibarî. Bahoze şelapek têne Kurd ji her çar kenarî. Barê me welat e ey heval riya me dûr e. Çarhawir me diz û keleş em tevdane dijmin. Me ji hev re diqefêlin bir bi ber heyf û mixabin. Qet çar û umîda me nemaye bilbilê min. Meydan e ji bo hirç û çeqel rû gurz û rezûr e. Meydan e ji bo hirç û çeqel rovî û keftar. Gorîn te me ey bilbil ji ser darê tu berxwar. Da tek de mijûl bixwin çend rojê din dijwar. Îro li me ferman e li ser gerdenê şûr e. Hezretî Suleyman dinya keennehu tev bin emrî wî de bîye. Goya heywana û cinna û periya û morîstanka û rewla jî bi zimanê rewla jî zanibîye. Wisa dibêjin, ez jî înkar nakim. Ya ku em înkar bikin, min çima înkar me em em bawer bikin çêtir e ji me. Morîstank, Tirk dibên qarinca. Em dibên kur morî, morîstank, win dibên çi nizanim. Yanî qarinca. Ji dalê daristanê derçin çiman Hezretî Suleyman Dibe tu şêrekî xwe yî dikî royê goştê gamişkî didiyê, şêrî bê bi xay fîlekî di nava dala me de şitê pêl pêl me morîstanka dike û me diperçiqîne royê belkî 20,000 50,000 morîstank em di binê pîyî de diperçiqin dimirin. Şêrê xwe ji nava dalê derxe, mê şêrê te bikuşte te dernexî. Hezretî Süleyman aciz bibe siktir bin mayim tu morîstan babê şêrê çi bikujin. Dibê Morîstan hawarê li hev dadixin godarîke pir muezem tişke biya tişke ecêb e. Morîstan li hev hawarê dadixin tamamê Morîstaneke bi qetirliyona digihîjin hev. Dikevin devê poz, çavê poz, pozê wî, guhê wî, çavê wî her derê ciyê qul tev dixitibînin. Şêr difetise hişk dibe. Şehra cigerxwîn e. Dibê şêrê sorê çav belek li meydanê bû kelek. Mir. Paşî dibê çê? Dibê heta Kurd û Kurdistan ne bin bîna Moristan. Yani ne bin yek. Gur û rovî û kevtar wê wan bikin tar û mar. Tirk û Ereb û Faris. Heta Kurd û Kurdistan ne bin bîna Moristan yanî qarinca yanî kur morî. Heta Kurd û Kurdistan ne bin bîna Moristan. Gur û rovî û kevtar wê wan bikin tar û mar. Çare çi ye ger em bibin yek? Xwedê dibê we'tesîmû biheblillahi cemî'a we la teferreqû. Bibin yek. Cegerxwîn dibê dermanê me yekîtî xûn û xwendin e. Ehmedê Xanî dibê eger îtîfaqa me hebûna we xelqê ji me re koletî bikira. Min ji vê heyatê fehm kir Şêx Ebdurehmanê Axtepe dibê dilo xwezka ji dayê ez nebûma. Eger bûma mirî ew dem bibûma. Yanî etedê tik bin duşuk yaptî. Yanî em bi Kurdî di ji ber çû. Xwedê dibe ez ji ber diya xwe biçûma û min wê dinyayê nedîta. Em hatine çê em diçin çê. Ev çi ev çi bû ev çi bû ev çi bû ev çi ye ev çi ye em çi bû em çi dî. Min dî min dî wellahî min şerm dikir li ber eynikê li xwe binêrim. Ez ana îca tersî wî şerm dikim li xwe binêrim. Îca tersî wî şerm dikim li xwe binêrim. Ev çi ye? Ez ana şiira dibêjim wextê min şiira digot dinya dihejiya ana dikim nakim ez nikarim dev û lêvê min li hev dikevin nikarim bêjim. Heyat ev ya. Min ji vê dinyayê tenê rezîlî û û qehr û hela ji me Kurdan re ji xwe zîndan e. Ji xwe Şêx Ebdurehmanê Axtepe di şiirkê xwe de dibê cumleya alem di keyf û şahiyan de serbilind lê li ser me berf û baye ah û kovan bê hîsab. Cîn û heywan bûne dewlet mitrib û himcengene. Çi mesîhî çi cihû bî ta bigitî bûdiyan. Koletî îdî nemaye her tenê em kole ne. Kuştin û zîndan û lêdan her tenê ew bo me man. Lê belê pozê te naşewte ecêb tolaz û pîs. Bav û bapîrê te kuştin te bi derbê singuyan. Ji sêpiyê Amed tu carek ibretê qet nagirî. Sêpî dar axecî ye. Lew neyarê bab û kala nabitî dostê kura. Her kes ji xwe re kêf dike ê me kar û îşê me zîndan e û heps e û îşkence ye. Qewmê Kurd bin destê dijmin xew bi çavê min nakevî şi'ra Mela Medîn ev jî. Wa bi kîmya min disojin xew bi çavê min nakevî. Zîrevî re tanqê dijmin ew di şehrê Kurdistan zar û zêj te pelçiqandin xew bi çavê min nakevî. Sed wekî Seyîd Riza, Qadî Muhemed, Şêx Seîd dijminan tev de dikuştin xew bi çavê min nakevî. Birc û eywan kirine wêran mêr û jin serjê kirin. Li Dêrsim û Agirî û Sason xew bi çavê min nakevî. Wer binê li tirbê şehîda ev hemî şêrê me ne. Betl û gernasê me Kurda xew bi çavê min nakevî. Dewra atom û feza ye. Xelk gihîşt hîv û merîx. Miletê Kurd jar û bindest xew bi çavê min nakevî. Mal û zêr û zîv û zeynet qet tesellî nade min. Ji bona her kesek yarek heye ê min welat yar e. Belê çi bikim di destê dijminê xûnxwarê xeddar e. Çiqas pesin giran bêjim nikarim ez bidim zanîn çeleng û nazik û şeng û şepal û xob û cebar e. Hezar wek min divê rê da bi van derd û kulan kuştin. Tilisma ser devê kencan, kenc xezîne ne. Tilisma ser devê kencan di singê min de reşmar e. Çi zanî qîmeta wê şewx û şengê dijminê bêbext, ne wek min dil bi top û awir li niyarê birîndar e. Eger çendan bi dest dijmin welê yara min a şîrîn, bi navê wê bilind bûme giham gerdûnî seyare. Bi wan lêbên şekerbarî, bi min da soz û peyman e, bi min. Ji min pê ve ku tu nadî kesê ew yara bêçare. Ev e soza min jî pê re ku dil her dem bidim desta. Netirsim ez ji zîndan û ji lêdan û ben û dar e. Di ser her kavilî rûnê bikim qîrîn heta her kes ji damara xewê rabin bibin hozan û hişyar e. Di bin lingê xwe de deynin serê dujmin wekî dûpişk li ber pozê xwe deynin wê gulan û pişkivîn xar e. Di govenda me de her kes bi dilşadî bikî dîlan, li şûna hêstirên çavan xweşîn bên cû û cûbar e. Ev e soza min û dîlber, eger bimirim de vê rê de, ji vê dunya xweş û şîrîn cegerxwîn jê ne bê par e. Erê belê.